Û tevayî serkeftinên ku di Rojava de çêbûn hemû bi xwîn, bi ked ê şehîdan û keda hevalên me ê ku di mewziya de li ber xwe didin. Ev na bi va pêkhatiya pêk hatin. Ji bo vêna jî em carek din soza xwe û bi biryar, bi qerar ku em ê li himber hemû êrîşên ê derve, ê hundir li himber gelê me û li himber hemû destkeftiyê gelê me ku pêk tê, em ê bi rengekî pir dijwar bisekinin. Em vêna ji gelê xwe re soz didin ku em ê ti carî û ti carî gelê xwe bê parastin li ku derê dibe bera bibe em ê nehêlin û em ê xwestek û soza ku şehîda dayî em ê li erdê nehêlin. Dawî de jî em malbata Şehîd Raman em dixwazin ku bê ser navê malbatê hin biaxivin. Di serî de xwîna Şehîd Raman pîroz bir Serok û Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û pîroz bi li miletê me yî bi şeref û namûs û îro xwedî derdikevin li YPG li wî jî pîroz bi û li we tev da pîroz bi. YPG û YPC parêzvanê xeta şehîdan e. Ji wanî wilo em dibêjin em ê sozê xwe car dî bidin ke em li pêy wan bimeşin û heta nuqta xwîna xwe dawî em li pêy wan bin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Hîd namirin! Şehîd namirin! Kerem kin ha. Ez ê bi hemû hêza xwe tevlê bibim, xwe bigihînim astekê xwedî şoreşa Sûriya Demokratîk derkevin. أنا المقاتل عدنان شاهين من حلب، انتسبت إلى قوات اليبكي والتحقت بأكاديمية الشهيد خبات، طابور الشهيد خليل، دورة الشهيد رامان. وأوجه نداء إلى كل الشبان والشابات من جميع الأديان ومن جميع الأطياف بالالتحاق بقوات اليبكي للدفاع عن سوريا ضد الإرهاب. Di vê salê de 2014 de taybet li Akademiya Şehîd Xebat dewra xwe ya duyemîn şaxê xwe ê li Amûdê dewra yekemîn ya Şehîd Raman em vekir û ev piştî taybet serkeftinên ku li hem Kobanê çêbû hem jî li Hesekê çêbû me dijmin vî alî de şikand û me serkeftinên mezin bi destê gelê xwe xist û hêza me ya YPG ya YPJ berxwedaniyek mezin serkeftin giyandin astekê bilind û bi vê wesîlê jî em dixwazin van hemû ciwanê xwe ê taybet li bajarê Amûdê hemû bajarê me yê kantona Cizîrê ku beşdariya xwe ji bo refên YPG çê bikin û YPJ vê wesîlê jî em li serkeftinên li Hesekê Kobanê hatine jiyankirin li hemû gelê xwe ê Rojava em pîroz dikin û hemû gelê Kurd û hemû gelê dîtir ê bindest em pîroz dikin.